دم باش تماشاوان و گوهدێرên هێژە ئەم نها دەرسا خۆیە زمانی کوردی دەرسا پراتیکê ئەم ڤیارە ببێژن دەست پێ دکن ئەوە پراتیکا me yê yekê ye ji bo wî jî mijara me alfabeya kurdî ye. Çima em dixwazin taybet li ser alfabeya kurdî bisekinin ji ber ku gelek caran merî dibîne ku niha di aliyê bilêvkirina herfa da şaştî derdikevin ortê. Hinek herf hene, hinek deng hene şaş tên ziman em dixwazin van tiştan serrast bikin. Yani bi vê dersê em dixwazin van pirsgirêkan çareser bikin. Dema ku mirov hunermendên ku stranan bi kurdî dibêje, mirov gelek cara dibîne ku dengên kurdî şaş bilêv dikin. Hinek hunermend teqlîtê kesên din dikin û dengên ku kurdî da di beramberî hin gotina nayêm karanîn van denga derdixin. Di zimanê axaftinê de carna şaştî çê dibe. Kesên ku nû zimanê kurdî hîm dibin ew di bilêvkirinê de şaştiyan dikin. Ji bo ku van kêmasiya ji holê rakin em dixwazin bi vê dersê têkariyekî bikin, serrast bikin. Ji ber ku hêjî him li Kurdên ku li derveyê Kurdistanê jiyan dikin û hin herêmên Kurdistanê bi xwe jî van dengên kurdî resen biparêzin divê ev dengana tune nebin. Ji ber ku sibê ev ê pirsgirêkekî mezin ji bo zimanê kurdî çê bike eger niha va mirov vê tiştê asteng neke. Ji bo wî jî em niha taybet dixwazin li ser bilêvkirina herfan bisekinin. Em ê hemû herfan carekê re derbas bikin, yanî ser ramê derbas bibin. Kêm zêde herkes alfabeya kurdî dî dizane. Ji xwe dersa me jî hebû, dersa yekî dersa herfa bû. Em hêvî dikin ku we gudar kir û şaştiyên ku yan jî kêm zêde we alfabe nas kir û derbarê hin denga da wir jî tişt hatine ziman. Lê em taybet niha dixwazin divê beşa pratîkê de li ser dengan hinekî bixebitin. Wextê me jî hinekî heye. Dema me têrê dike ku em bikaribin hemû dengên kritîk ê ku şaş tên bilêvkirin serrast bikin. Yek ji wan denga ku mirov ser bisekine dengê te ye. Dengê te. Dengê te niha alfabeta herfa te heye û mirov vê jî bêje pirsgirêkekî alfabeya kurdî heye ku hejmara dengan û hejmara herfan wek hev nîne. Hejmara herfan kêmtir e. Yani tîpê me têrê nakin ku hemû dengan pêşwazî bikin. Ji bo wî jî ev dengên ku li jêr hatine nivîsandin vira 41 in heger mirov dîftonga xwe jî hesab bike. Xwe heger hesab bikî dibe 41 deng. Wekî din 40 dengên esasî kurdî ne. Bi van 31 herfan tên destnîşankirin. Ji bo kesê ku kurdî nû hîm dibe, bi vê alfabeyê heger hîm bibe nikare hemû dengên kurdî fêr bibe ji ber ku taybetmendiya kurdî wisa ye ku hin dengan divê mirov ji boînê de bizanbe çawa tên bilêvkirin. Yani mirov ancak ji dayîka xwe bibîze, ji bavê xwe bibîze wisa bizanbe ev peyvana çawa tên bilêvkirin. Bi nivîsandinê negengaze bizanbî wataya wî çi ye. Mînak eger em binivîsînin gotinekî wisa binivîsînin ez na herfinekî mezin bikim ji bo baştir were kifşê. Biyaniyek bixwine wê nizanbe çawa vê gotinê bixwine. Pîr yan jî pîr ne diyar e. Em dibînin herfa yekî p ye piştre î retê û herî kêm çar cure xwandina wê peyvê heye. Yek pîr, p'ya diteqe û rêya nerm, pîr, p'ya diteqe û rêya heşk, başê pîr, p'ya nerm û rêya nerm û pîr, p'ya nerm û rêya heşk. Yani binêrin ji ber ku herfa p destnîşana du denga dike û herfa r jî destnîşana du denga dike ji bo biyaniyekî pirsgirêk derdikeve. Wê çi cureyî vê peyvê bixwîne. Taybet ev çend salê dawîne pratîka me de jî me ders da biyaniya ciwanên Rûs, Arab, Misrî
Ermenî û Azerî, Yehûdî kesên ku Kurdî hîn bûn li vê derê li Rûsyayê xwendekar bûn. Mesela wan zehmetî pir mezin kişand duwarê xwandina Kurdî da. Ji bo wî jî ji bo çarekî mirov wan re bibîne di tecrübeya dunyayê da tiştekî wisa heye. Di rewşên vî rengî de alfabeya navnetewî a fonetîk, alfabeya fonetîk a navnetewî bikartînin. Ev e min îşaret kiriye bi rengî hişîn, yani vana nîşan kiriye. Ev alfabeya navnetewîyê tê de hejmarekî mezin denga heye. Ji bo dengên Kurdî ev deng hatine, yani ev nîşan hatine diyar kirin û biyaniyekî ku bixwaze Kurdî hîn be yan jî Kurdekî ku bixwaze Kurdî rast bilêv bike, pêwîstî heye ku pirtûk taybetî ferhengê ku tên çêkirin di wan ferhenga da kêleka gotinê bi alfabeya navnetewî, alfabeya fonetîk a navnetewî jî tekst were nivîsandin ji bo ku bizan be eva çawa tê xwandin. Mînak vir me nivîsandiye pîr, yani pîr mirovê ruhanî ê ku di olda rola wî pir girîng e. Dema ku ew pîr be wê çaxê bi çi rengî bibe? Herfeyekî p ye, piştre î ev herfe divê mirov îya alfabeya fonetîka navnetewî bi îya Kurdî ve tevlihev neke, ji ber ku ji bo wan gevanên wisa çargoşeyî yê bi kunc tên bikaranîn, eva gevanana diyar dikin ku ev ne normal herfin, evna herfên alfabeya fonetîk a navnetewî ne. Fonetîk yani alfabeya deng, fonetîket wateye deng dide. Pîr û rêya nerm nîşanekî vî rengî watê diyar kirin, nîşanekî vî rengî ye, wek rê ye lê boçka wî tune ye. Yani dema ku kesek bixwaze Kurdî hîn bibe, ferhengê veke û di ferhengê de nivîsandineke vî rengî bibîne, eva taybetî dema mirov zimanê biyanî hîn dibe, Fransî dibe, İngilîzî dibe, yan jî zimanê din dibe, ev alfabetê bikaranîn mirov bi xêra wê alfabet dikare bizan be, ev herfana nûnertiya çi dengî dikin, kîjan dengî dikin. Niha ev tê wateyê ku hatiye nivîsandin pîr. Eger em bibêjin mînak gotina me wateye wî pîr e, pîr yani mirovekî temen mezin wê çaxê wê vî rengî bibe, vî rengî bibe. Carekî din em ê rêya nerm da wî de bikarbînin ji ber ku peyva pîr de jî da wî de rêya nerm tê bikaranîn. Ê yekemîn dibe pîr, ê duyemîn dibe pîr. Pîr yani mirovekî temen mezin û yani li herêmên milê serhedê wan de ra pîr wateye jina temen mezin, yani ji bo mêr nayê bikaranîn, ji bo jina temen mezin. Pîr, pîrik, yani dapîra mirova ra dibêjin pîr, pîrik. Eva ji bo alfabeya fonetîka navnetewî me xastifiya destnîşan bikin wek pêşniyarî ji bo zimanzanên Kurd, ji bo kesên ku bixwazin ferhenga çê bikin, ji bo parastina dengên Kurdî pêwîstî heye ku li rex peyvan mirov şîroveyê wan bi alfabeya fonetîka navnetewî binivîsîne, tenê di ferhenga da. Bi teksta di hevoka da ji xwe em ê wek alfabeya me sî û yek herfe vî rengî bikarbînin. Dema ku em binivîsin ev jin pîr e, mînak ev jin pîr e, em ê bêguman vî rengî binivîsin, tu nîşanên taybet nexne nav da. Lê dema ku ferhengê binêrin, em ê bibînin ku pîr çawa tê bilêvkirin. Dema ku wateye wî jina temen mezin be. Ev jin pîr e, tabi di vî hevokî de bêtir çawa tê femkirin, ev jin pîr e, yani jinekî ji pîra ye, wek em bibêjin di ola êzdîtiyê de pîr dikare jin be, ji bo wî jî ev jin pîr e, wisa jî dikare were femkirin. Yani binêrin di nivîsandinê de tam dikare dernekeve, ancak bi wateye hevokê mirov fem bike. Behsa jineke pîr tê kirin yan jî jineke pîr tê kirin, ev me hevokekî
نخوش ام ببیجن محل بجارد جبو بیانیان اف هفو کوی پروبلم بر نکارمن فهم بکن تخوازه چه بیجه آنجا گشتی هفو کن دوی یانجی بریوی گدار بکه فهم بکه تخمین بکه مجار چیه جنک پیره یانجی جنک پیره اف یک تشتی که ما خواستم دیار بکن یدن گلک جارا تایبتی دو هنری دان دما کو ستراند بیجن کردی دا گلک جار یعنی گوتنین کو دنگی به تیدا تیب کارانی زیدنه هنه تیرا خو هنه و دما کو مروف سترانا چه بکه و سترانا بستریجی دما پیوا کو حرفا یعنی دنگی به تیدا هبه دوی معرف وک بجی بلیو بکه یعنی نبشی وازا په وکی کو خوشتر دبه بدوتر دبه نا زمان تی خراف کرن و دوی اف که ماسین وی رنگی نین کرنج برکو 5 سال 10 سال 20 سال 30 سال در باز به جوانی نفشا وی دمی جوانین وی دمی وی گدار بکن و بفکرن وکی کو اف دنگانا راست هات نبلیف کرن لی راستی خدا وی بین خواباندنج برکو اف دنگانا نب وی رنگی نه اف دنگ وی شوازی ناین اب کارانی مینا گم گوتنه که هلدن دبی پاشی وره جمن ام بيجن سترانا كده دبيجه پاشی وره جمن هنرمند دستری دبيجه پاشی وره جمن بلیف کرنه کی شاشه جبرکو پیوا پاشی بسا تشتی کو پشترا چه ببه بدنگی به تی بلیف کرن یعنی پاشی چه ستران دبه برا ببه چه هنرمند دبه برا ببه دوی تنی وی شوازی بکار بینه پاشی وره جمن نکو بیجه پاشی وره جمن و هول بده ستران پر رومانتیک بکه و وی رومانتیزم یعنی رسان بونا کردی بکه قربان وی رومانتیزم اوا زیده تشتی که راست نینه و باش نینه